گوندê Kefir-Saghîr gundek Kurdî li parêzgeha Helebê devera Çiyayê Semcan. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 11 kîlometr. Rojavayê gund gundê Hîlanê û Misellemiyê. Ji rojhilatî gund gundê Muqbilê û ji hêla Bakur Tilşiîr. Ji hêla Başûr Şêx Neccar. Neşteciyê gund nêzî 5000 kes in û panava gund firebûna gund 2000 hektar e. Êlên Golê ew Denaniyê û Denabla û malbatek Ereb tenê heye ji devera Idlibê hatî. Navên malbatên wê malbata Tabo û Qilşaro û Xelîl, Rehmano, Helebî û Abbasî. Gund bi nav û dengê şandiniya Gennim de Yêbejî û Ceh û nîs Kemûn, Keskayî ya Havînî û panavnî baş hene ji bo darê zeytûna û fistaqî Helebî û tirî pez jî xwedî dikin mih û bizin çêlek û mirîşkê wê beledî jî xwedî dikin yê kurmancî. Piraniya kesên gund li ser seyarê Şehnê ji derve û hindir kar dikin û bazirganiya Keskayê û Liban û sewada beledî jî ji muhafazatê din. Ji kevin de ji xwe fîrmek yan kompanyek dehanata lê hebû lê ana piştî ew pevçûnê di navbera dewletê de û opozisyonê de ji hêlekê û di navbêna opozisyonê û Daeş de ji hêlek din de ev tişt di encamê de piraniya xaniyên gund hatin rûxandin û neşteciyê wê jî koçber bûn ta Qamişlo, Kobanê, Minbic û Reqa û herêma Kurdistana Iraqê û hin ji wan jî koçberî Ewropa bûn. Gavagê ev opozisyon êrişî deverê kir û 10 kes ji wan kuştin. Piştî wê bi 2 sala êrişa Daeş dîsal ser gund çêbû û 14 neştecî ji gund hatin bi darvekirin kuştin. Bi çi orgumentê ya hicetê got Kurd gotin Kurd gatê me kes li gund karin bêjin nemayê. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Mihemed Umer el Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.